Li Rojavayê Kurdistanê hêzeka nû bi navê Hêzên Parastina Civakî HPC hat damezrandin û li gorî berpirsên vê hêzê ta vê gavê hejmara endamên wê li Rojavayê Kurdistanê gihiştiye 4000 û 1000 ji wan jî yên bajarê Girgêlekê ne û ji her sê pêkhateyên deverê Kurd, Ereb û Suryan pêk tê. Sîstema civakî, Di nava vê sîstemê de avakirina komîna heye. Di vê avakirina komîna de jî bingehê wê esasî hêza parastinê ye. Ji ber ku weke îro her kes danê em di merhelekî şer de ne, em di merhelekî rewşeke aloz de ne. Ji ber ku em karibin weke gel xwe biparêzin, em karibin li hemberî va êrîşên hovane yê ku êrîşî bajarê me dikin, gundê me dikin, em karibin xwe biparêzin. Îro em me pêwîst dît ku em hêzeke civakî bidine avakirin û di vê hêze de jî her kes cihê xwe tê de digire, çi Kurd bê, çi Siryan bê, çi Ereb bê. Endamên vê hêzê diyar dikin ku HPC ji mêran û jina pêk tê û ew dê pêşgiriya YPG û YPC bikin. Her wiha dê parastina navendên komonan bikin û dê gund û bajaran ji êrîşan biparêzin. Ev hêz me got ev hêz were çêkirin ji bo piştgiriya YPG YPC bike. Hêz hêzeke civakî ye. Hêz wextê ku hêzê halo çêbibin mînak weke Şingalê wextê ku hêzeke halo Şingalê dihabana weke serê Şingalê nedihat. Ji ber vê em bêjin ev hêz me çêkiriya ji bo parastina bajarê xwe bikin, parastina zarokê xwe bikin, parastina A xwe xwe û miletê xwe bikin. Ji ber vê em bêjin ev hêz lazim e li hemû derî çêbibe, ji ber hêzeke exlaqî ye, hêzeke civakî ye, hêza exlaq ji hemû çî çêdibe. Endamên vê hêzê nêzî du heyvan perwerdê li ser çekên sivik dikin û li gorî gotina berpirsên wê dê di dema pêş de navendên xwe li bajaran vekin. Em jî weke jin îro me dît pêwîst e ku em parastina axa xwe bikin, parastina şeref û namûsa xwe bikin. Ji ber heger me pêwîstiya vê erkê nedîtiba, pêwîstiya vê hêza cewherî me nedîtibane, îro halê me weke gelek ciha de gelek devera de me dît çawa qetil'am, çawa mecazir ser serê jina de bi taybet hatine avakirin. Ev hêz bi ser Rêveberiya Xweseriya Demokratîk ve û ji bilî vê hêzê jî YPK, YPC, Sanadîd û Sotoro li Rojavayê Kurdistanê hene. Azad Çemkarî, Rûdaw, Girgêlekê.